Belê temaşevanên hêja mijara madeyên hişber û Sûriye mijareke ku li herêmê her wiha di asta cîhanî de jî gelek li ser tê rawestandin. Ev mijara girîng li gel Merwan Ferzad nivîskar û rojnamevan ji Berlîna Almanyayê em ê bigirin dest. Silav bo te birêz Merwan. Destpêkê de dixwazim bizanibim yanî niha dahatekî mezin ya Sûriye niha bûye madeyên hişber, rast e ev yek? Bi giştî niha Sûriye bi rastî bûye kargeheke mezin ya hebên Keptagon li hemû cîhanê ne tenê li navçeyê bi rastî li nava xaka Sûriyê kargehên mezin yên dirustkirina Kaptagon ji bilî wê jî gelek madeyên hişber yên din wekû krîstal ku ew jî madeyeke hişber e ew jî li nava xaka Sûriyê tê berhemanîn. Li wê de tê çêkirin lê bi giştî berhema herî zêde ew e madeya hişber Keptagon e. Kek Merwan niha madeyên hişber Sûriye di destê yekem de gelo digihîne welatên navçeyê yan jî bi riya wan digihîne welatên din jî yanî ew sîstem çawa pêk tîne ger di wê derbarê de agahdariyên te hebin? Bi giştî bi rastî hin armancên taybet hene. Karim bêjim bazara Kendava Erebî ya herî giring e di nava wan bazaran de bi rastî rejîma Sûriyê wan wan hebên Keptagon dişîne Îmarat, Erebistana Siûdî lê di dema dawî de bazarên nû jî derketine holê. Ez dikarim bibêjim gelek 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 wan hebên Keptagon diçe Iraqê, Lîbya, Ewropa Rojhilat, Tirkiye, Urdun û gelek cihên din bi rastî niha li jêderên nû digerin yan jî bazarên nû digerin. Ew bazirganên mezin yên ku niha li Sûriyê ne li bazarên nû digerin lê bazara herî sereke ya ji bo wan bazirganan kû de ye ew jî Kendava Erebî ye ew niha jî li bazarên nû digerin. Kek Merwan niha li pişt vê tîcareta bi madeyên hişber re Rejîm bi xwe radiweste yan rejîm alîkar e ji hin qaçaxçiyan re ku van madeyan belav bikin? Heger em behsa rejîma rejîma Sûriyê bikin, ew bi xwe rejîm bi xwe nake bi rastî. Lê ew berpirsyaretiya vê yekê dike û taybet Maher El Esed ez karim bêjim Samir El Esed, Munzir El Ebes û Hafid El Esed ku ew jî xizmê wan e. Kurên Telal El Esed ev malbata desthilatdar li Sûriyê wana ew bi xwe serpereştiya berhemanîna madeyên hişber ji jûrê Koptagon li Sûriyê dikin bi rastî. Ev yek jî dibe dibe dahatek ji bo aboriya vê rejîmê ez dikarim bêjim bi nav. Kek Merwan her wiha wisa tê axaftin ku rejîma Sûriyê ev yanî mesela madeyên hişber taybetî Kaptagonê wekî kartekî fişarê ya siyasî jî li hemberî wan welatên ku tu bi nav dikê bi kar tîne. Rastiya vê yekê çi ye? Kiptagon li Sûriyê li gelek qonaxan li Sûriyê derbas bûye. Sala 2011 bi fermana Serokê Sûriyê Beşar El Esed wê çaxê fermanek dabû dabû ku ku du kargehan kargehan dirust bike tenê ji bo kî ji bo arastaya wê ji bo Erebistana Siûdiyê be ew jî ji bo çi ji bo ku Ji ber ku Siûdiyê piştevaniya şoreşa Sûriyê kir wê demê kir. Piştre ez karim bêjim berevaniya niştimanî wekû milîşya hate avakirin wê bi xwe kargeh dirust kirin û li nava Sûriyê û ji derveyî Sûriyê ev hebê Komptagon firotin ji bo ku ji bo ku dahatekê bi dest bixe. Piştî ku rewşa aborî gelekî xerabtir bû li Sûriyê, rejîma Sûriyê niha pişta xwe zêdetir bi firotina hebên kiptakon û madeyên hişber difiroşe, ew jî ji bo çi? Ji bo kirîna çekan, ji bo ji bo ku pere bide wan milîşiyatan, wan berpirsên ku li ser erdê ne. Niha wek kerteke fişarê bi kar tîne li dijî wan dewletên taybet dewletên kendavên erebî. Di vê dem vê dema dawî jî me dîbê çawa dewletên kendavê çawa pêwendiyê xwe li gel rejîma Esed asayî kirin û pirsa herî sereke ji bo çi bû pêwendiyê xwe asayî kirin? Pêwendiyê xwe asayî kirin ji bo ku ji bo ku hebên Kiptagon derbasî welatê wan nebe. Belê, spasiya te dikim Merwan Ferzad, nivîskar, rojnamevan ji Berlînê li gel me.